Ezdanî me, Koordînatora Xîzmetê me li Navenda Herêmî ya Sunnytown a Kalîforniyayê. Îro em du Steven û Rase meh piştî ciwanê wî yê EP kontrol bikin, em dibibînin ka planê wî çawa dixebite û çû sererastkirîn de hewce bikin ku ew li ser arwencan xwe bimîne. Werin. Silav hevmalo. Ez û Dexter em diçin semînereke li ser teknolojiyên hişê çêkirî ma tu jî nayê? Erê aqilane ku li hemberî serdestên dawtî yên sîbernetîk em amadekariyan bikin. Na, hûn herin hevalno, ez nayêm. Baş e, bi xatirê te. Dex, Steven xemgîn e. Mesele çi ye? Ji kar hatim derxistin. Hatî derxistin? Erê, tu dizanî çiqas keyfa min ji karê stadyûmê re dihat. Ji ber ku ez hem dişixulim hem jî min beyzbol temaşe dikir. Erê. Axir, xuya ye mirov nikare hem bişixule hem jî beyzbolê temaşe bike. Weyla, ma çi qewimî? Hmm. Werin sosîsan, sosîsê xwe ji vir bistînin. Ketçap, xerdel, tiştên cûr bi cûr dixwazî? Qada maçê amade ye. Avêtin, lêxistin. Ev maçeka pir xweş e! Oh, erê! Hey, li ser temaşekirina maçê ma min ji bo çi gotibû? Ev xeteya te ez soyem ez. Zû here ji vir! O Steven, li ber te ketim. Îcar ez dê çi bikim hevalno? Vê meselê ji sezona sêyem beşa bîstem anî bîram. Çîroka bingehîn a Lanterman. Ew lawikê Plotonî bû, karê wî belavkirina pîzzeyan dikir li ser xelakên Saturnê. Ew xelek hin dizanin xwedî hêzeke hîpnotîk in. Hişê wî tevlî hebû, pîza sar bûn û ew ji kar derxistin. Paşê ew li karê xwe vegeriya gelo? Na, xelekên Saturnê ji bo wî qedexe kirin heta hetayê. Axir, serkeftin ji bo te. Dexter dixwaze bibêje ku lehengên fezayî jî dibe ku ji kar bên derxistin. Divê tu kareke nû peyda bikî û hew. Ez nikarim, ew kar di IPPya min de hebû. Koda sivîl beşa 464.5 aşkere nîşan didin ku tu dikarî planeke nû bixwazî ji bo IPPya xwe an jî tu dikarî planeke xwe nû bikî. Li koordînatorê xwe yê xizmetê bigere. Ez dê bigerim. Spas hevalno. Bibore, ez ji kar hatim derxistin. Xema neke Stevio. Divê em ji bo te karekî nû peyda bikin. Hê dizanim derxistina ji karî mirov aciz dike. Lê carna divê tu têk biçî da ku serkeftinê baştir bizanî. Tu dixwazî çi bibêjî? Niha, bo nimûne, beyzbolê bifikire. Her cara ku tu lê dixî, ma tu direvî sehaya xwe? Na, car caran ez topê davêjim derve. Her kes wisa ye. Heta Joe DiMaggio jî. Lê dema tu têk çûyî, ma tu dev ji beyzbolê berdidî? Nexêr, ez zêdetir dişixulîm. Her bijî, tu ji xetayên xwe hîn dibî. Îca ji wî karê îstadyumê em hînî çi bûn? Ez nikarim hem bişixulim hem jî maça beyzbolê temaşe bikim. Eynî wisa. Nexwe divê em karekî bibînin ku tu jê hez bikî, hem baş qezenc bikî hem lîstikên xweş temaşe bikî. Ev dê tişteke bêhempa be dosto. Baş e. Îca ji xeynî beyzbolê tu ji çi hez dikî? Karê min ê yekem li dikana kurgê rêzkirina qutiyan bû. Çamerê ji şorbeyê hez dikir. Steven? Hey dostê biçûçik, tu hevalekê baş î ne wisa? Rast e, tu hevalekê pir baş î. Hmm. Hûn bi xêr hatine dikana ajalan hey Vinny. Stevio, ev Byron e, Byron, ev jî Stevio ye. Silav, karê te ev e gelo? Byron xwediyê dikanê ye. Steven ji ajalan hez dike. Tu ajalekê dixwazî, ha? Dixwazim, lê xwedîkirina wan ne tenê ew e ku mirov bi ajelan re bilîze. Te xweş got. Ha? Wow! Hay ji xwe hebe dosto. Min tu girtî. Ah! Te girt. Tu li karekî digerî. Ez dikarim li vir bişixulim. Ka tu çi dibêjî Wax? Bijî! Baş e, hin xeta çêbûn. Lê me ji bo Steven kareke nû peyda kir. Niha ew dikare xebata li dikaneke ajelan biceribîne. Ma jê xweştir çi heye? Min ji dikana ajelan hez kir. Li vê derê kûsî hene. Delalê min ji bo te pir keyfa min hat. Xuya ye ev stratejî bi ser ket. Pir baş e. Deka em plana te ya IPP'ê nû bikin û kara dikana ajelan lê zêde bikin. Ji kerema xwe tu dikarî vê derê îmze bikî? Erê, Spas dikim dosto. Îro Steven nîşanî me da ku nikirin ku guhertîna planan çiqas muhîm e û divê hûn bidên pên arwencan xwe yên sereke. IPP we porseyeka kes nevandiye hem guh didi fikrên we, hem guh didi fikrên we, hem jî fikrên derdorê we. Li planê dawî divê bi temamî armancên we nîşan bide. Ji bîr neke, tu matê plankirîne ji bo planê te ya kes navendî. Dixebit û kesê dijî tu yî.